Wê dîrok hesab ji her kesî bixwaze. Careke di di şexsê hevalê Çeko de û hemû şehîdên Êzîdxanê û Tevgera Azadiyê de sersaxiyê ji hemû miletê xwe re xwazin, em bi hurmet, Wek hûn dizanin di êrîşên dewleta dagirker û qirker dewleta Tirk de rêheval û fermandar Şehîd Çeko hatiye hedefgirtin û gihasta şehadetê. Em wek miletê Êzdî wek YBŞ'ê hemû dinya û alem dizane dewleta Tirk û hevkarên wê kengê pêşengekî Êzidiya, fermandarekî Êzidiya derikeve holê di aliyê dijminê me de, dijminê qirker de tê hedefgirtin. Ji bona wê kombûyîna me li vê derê bi minasebeta peykerên Şehîd Çeko, Fermandar Pîr Çeko û xêra şehîdên me ye. Em bi vê minasebetê malbata fermandar û rêheval Pîr Çeko dawet dikin ku ji bona vekirina peykerê Şehîd Çeko. Serî de ez xêrhatina van hemû mêvan dikim, van xwişk û bira gelek bi xêr bi silamet hatin, ser çavê me hatin. Pêrçeko zilamekî eskerî bû, kurê Zîdxanê bû, ne kurê me bi tenê bû. Li xatira keç û jinê Êzîdiya li Sûrî derik nema gel pê keç û jinê Êzîdiyan negerha. Hat fermandarê hêza taybet bû, piştî hêza taybet bû fermandarê YBŞ'ê li wê derê Êzîdiya hedef girt ji xwe re, milet hedef girt. Dana kuştin bi destê teyarê Tirkiya û bi xêrhatina we hemû mêhvana dikim û ser çavê min hatin bi xêr û silamet ser çava hatin. Em gelek gelek spasiya Bavê Şehîd Çeko Pîr Elî dikin. Belê, wek hûn dizanin Fermandar Çeko bi hemû hêza xwe şêv û rojê xwe kirin yek ji bo rizgariya keç û zarokên Êzîdxan, ji bo rizgariya dayikên Êzîdxan ji Şingalê bigire heta Reqayê, heta Holê, kî derê hat bê xwestin, heval Çeko li wir bû, wek pêşengikî Êzidî, wek şervanikî YBŞ'ê, wek fermandarê YBŞ'ê. Eger gotinika Fermandar Pîr Çeko heye bêjê, Fermanê pê me bi rêzên dînê şêrîn ji me dixwazin. Wî heftim ji xwe re ev dikir mînak, gerek em miletê Êzidî, gerek em dayik û xwişkê xwe biparêzin. Em niha li ser navê Fermandariya YBŞ'ê û YJŞ'ê heval Axîn dawet dikin. Beriya her tiştî em ji bixêrhatina hemû mêvanê vê derê hazir bûne. Navenda YBŞ'ê û YJŞ'ê navenda Pîrçeko. Beriya her tiştî di şexsê rêheval, fermandar û pêşengê me de Pîrçeko de em hemû şehîdên me yên tekoşîna azadiyê, şehîdên me yên 74 fermana bi bîr tînin, bi hurmet bejna xwe serê xwe diçimînin. Rêhevalên me, şehîdên me, tekoşîna me ya Şingalê de Esas tenê keda şehîda û bi xêra şehîda ye. Hebûna me ya Şingalê de wekî miletê Êzdî heke em karibin serê xwe rakin û em karibin em Êzdiyatiya xwe azad jiyan bikin bi saya rêhevalên wekî Heval Çeko ye. Heger em şehîdê xwe nemir dikin tenê bi timtalekî yan jî bi sûretekî em pêşwazî nakin. Esas rêhevalên wekî Heval Çeko di vê. tekoşînê de û di vî cihê hûn tê de hazir bûyîn wekî navenda YBŞ'ê, wekî pêşengên YBŞ'ê, wekî heval Dijwar e, wekî heval Zerdeşt e û herî talî jî wekî heval Çeko ye di vê derê de xizmet kirin, pêşengtî kirin û parastina vî miletî kirin. Heval Çeko jî wekî fermandarekî me yê ciwan bi ruhê xwe yê ciwantiyê, bi şebabbûna xwe, bi gêncbûna xwe ji vî miletî re hemû jiyana xwe feda kir. Em di vê derê wekî YBŞ'ê û YJŞ'ê li pê doza şehîdên xwe em çi bidin jî kêm e. Û ne tenê esas me got ji bo bîranînekî wisa belkî ev xizmetekî kiçik bi şehîdên me re ema em wekî YBŞ'ê, em wekî YJŞ'ê bi sileha, bi çeka heval Çeko, Bi çeka van fermandarê xwe li pê tola wan in. Em li pê şopa wan in. Ev rêk wê ti carî zeîf nebê, ev rêk wê ti carî kêm nebê. Yê ku niha nikir pê wan şehîdan e. Yê ku sileha van şehîda hilgirtine û li pê tola wan, pê heyfa wan û li pê xwîna wan in. Ji bo navê em bi minasebeta bîranîna heval Çeko, Em hemû şehîdên xwe bi bîr tînin, bejna xwe tewînin, em carekî di tirê soza tolgirtina wan, soza şopandina rêya wan didin. Em carekî di tirê di şexsê rêheval, fermandar û pêşengê xwe de hemû şehîdên vê tekoşînê bîr tînin, em dibêjin şehîdên me ti carî nemirine, şehîdên me dilê me, ruhê me û di canê me de jiyan dikin. Em ê her tim li pê şopa wan bin û em soz didin em ê tola wan rakin. Em carekî dibêjin şehîd nemirine, şehîd namirin, şehîd namirin. Em xêrhatina hemû mîvana dikin. Hemû xwîşk û bira dikin. Qel vê derê hazir bûn îro ji ber wek nesbê têtkarê şehîd, şehîdê Êzîdxanê, qaîdê qaîdê ê ka dozeka xweser ê dixwest. Mixabin ka em bîjin, mixabin hezar mixabin heka Bête hedefgirtin e ser destê xayîna. Xayînêka destekê dina dijminê hovana, dijminêka va hezarê sala qirkirina vî miletî re digeriye. Îbada vî miletê digeriye dixwestin 2014 axa Şingal bidine valakirin miletê Êzdî li bin qirkirinê re derbas kirin. Îro wî planî ser axa Şingalê dine meşandin. Yanî pêşengekî ka Pêşengekî ke hedef û armancek da ber xwe, kar û xebatek da meşandin, heke hêzek, qeweteke xwe da avakirin, mixabin dijmin hedefê digirê. Dijmin mejî, mejê, mejiyê însanetiyê hedefê digirê. Em bejna xwe li ber wan şehîda de tewên, şehîdêt 74 fermana, şehîdêt ke ev îrade dayne avakirin. Em dibîjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Niha Em di ser navê Tevgera Jinê Êzidî, TAJÊ, Day Edûl dawet dikin bila kelam ke. Em jî ser navê Tevgera Jin, ser navê TAJÊ xêrhatina van bav û bira, van dak û xûşka, eskerî, asayîş bê ya beşe bê ya ceşe bê em xêrhatina hima dikin û dibêjin ser sere û ser çava hûn hatin. Û îro min li vê derê û jinê Êzîdxanê bê navber teibî, betilî, bê navber îro dişixulîn. Em jî hemû şehîda bîr tînin û bejna xwe li ber hemû malbatê wan diltewînin û heta em sax in em ê pê şopa van şehîda bin ê weke Pîrçeko, weke hevalê Dijwar, weke Seîd. Em ê pê şopa wan bin. Heta nekî rojek emrî me heye, em ê vê berxwedaniyê kin û em ê pîlanê dijmin vala derêxin û dijminê me nikare û em ê ser axa xwe jiyan kin. Em xwediyê vê axê ne, xwediyê vî çiyayî ne, xwediyê vî welatî ne. Em tirka axa xwe nadin, çi bikin jî em ê şehîda birin û em ê tiştê şehîda ji bîr kirî em ê pêk bînin. Û tiştê kete ser milê dayika jî wê pêk bîne. Em sax in, em ê li pêş şopa van şehîda bin û em sersaxê dîsa ji malbatê wan re dixwazin û îro roja xîretê ya, roja namûsê ya, roja serhildanê ya û hol hola Tawisî Meleka, hol hola Tawisî Meleka û şehîd namirin, şehîd namirin. Navê min Xoxe ye, ez Meclisa Borikê û silava li we hema dikim û ez li malbata şehîdên me hema dikim û ez em îro hatîne kom bûyne li xatira şehîdê xwe û li em xêrxwazên şima re dixwazin, serkeftinên şima re dixwazin û înşallah em ê bi ser kevin û înşallah em dijmin dijmin diqelînin û ta min sax in em ê pê şehîdê xwe bin em ê qedr û xatir kin şehîdê xwe. Pîrçeko pîrê me bû ser serê me û ser çavê me û xwe li ber axa me de weke şehîd kir û ço heta ji vir heta bi Qendîlê derek berneda li pê dak û xwişkên me û li pê ewên me û vî dijminişkênê û îşallah heqê wî diçê. Îşallah heta min sax in em ê ber ber şehîdê xwe de bin û me dî min rûnîn kî derbê em li ber şehîdê xwe de taba şehîdê xwe tune nabin. Çi re tab û hedab li ber me weke Şingal de dî û gelekê bi zehmet ew bû û gelek rizîlî dî û gelek tab dî. Îşallah heqê wî çê. Û em hemû kom bûyna di xatira vî şehîdê xwe û Pîrçeko em kom bûyna û min sera wa wî kom bûyna kî derbê îşele min pê soza şehîdê dixweyne. Wê her mînê li ser zimana navê sê qehremana Pîr Çeko ye û Agirê Cefrî û Şêrzadê Berxwedana Wê her mînê li ser zimana navê sê qehremana.